Serokatiyê re me ji agahiyek neyê girtinê. Heya ku em bêjin rewşa serokatî çi ye, hevdîtinek serokatî re neyê çêkirin, em ê va çalakiyê xwe bi dawî nekin. Lê wek dewleta Tirkiyê dewletekî faşîst yê xwînxwar, her tim planê wê ew e ku ciyekî navê Kurd, Kurdiniyê tiştekî hebe, dixwaze pê binpê bike, dixwaze xilas bike, tune bike. Îro tecrîda ku li ser serokatî dide meşandinê, eva du sal bêtir e ji agahiyek serokatiya me nayê girtinê. Bi vê ve dixwaze ku me bêdeng bike, bi vê ve dixwaze îrada gelê me tune bihesibîne, bi vê ve dixwaze me bitesivîne, lê belê çi carî nikare tiştekî bi vî awayî bike. Heta dawî em ê xwedî lê derbikevin, em ê van berxwedaniyê xwe jî heya ku agahiyek ji serokatiya. Rixmê ku agahiyek ji serokatiya me nayê girtinê, serokatiya me her tim di dilê me, mijiyê me de jiyan dike. Daxuyanî ji bo raya giştî. Li bakurê Sûriyê li dijî çeteyên DAIŞ'ê piştî rêzgarkirina Reqa gelek destkeftî hatin bidestxistin. Serkeftin li Reqê wekî serkeftina tevahî cîhanê li dijî terorê ye. Pêşketina li Reqa ne tenê li ser asta leşkerî ye, li ser asta siyasî jî bû. Bi saya fikr û felsefeya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan tevahî gelê Reqa Yê ji hemû pêkhateyan ji hovîtiya DAIŞ'ê rêzgar bûn. Li derxistina wêneya Rêberê Gelê Kurd li bajarê Reqayê tê wateya ku Reqa bi saya fikir û felsefeya Rêberê Gelê Kurd hate rêzgarkirin. Daxuyaniyên ji ku ji aliyê Rayedarên Amerîka û hin dewletên şofînî hatibûn dayîn armanca xwe razîkirina dewleta Tirk e. Em wekî gelê Bakurê Sûriyeyê van daxuyaniyan şermezar dikin. Di roja îro de Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di rewşekî tenduristî de ne diyar e. Bang li rêxistinên mirovahiyê dikin. ku xwedî li Rêberê Gelê Kurd derbikevin. Rêveberiya Xweser ya Demokrat, Tevgera Civaka Demokrat, Kongra Star, Kobanê 23 Dehan 2017.